Banga Reber Ocalan banga xelasiyeye. Medeni Ferho. Divê Kurd ji gelek aliyan ve li banga Reber Abdullah Ocalan a aştî û civaka demokratîk binêrin û binirxînin. Reber Abo bi armanca ku mirovahiyê bi taybetî gelê Kurd û gelên li rojhilata navîn ji kampên tunekirinê rizgar bike ev bang kir. Mirovahî li hemberî desthilatdarên ku exlaqê xwe bi xwe înkar dikin neçarmaye. Desthilatdarên bi navê burjuva û sermayeyê hareket dikin exlaqê burjuva û exlaqê esnaftiya ku bûye bingeha sermayeyê tunekirine. Dema exlaq têk diçe, wijdan jî kor dibe. Dema wijdan kor dibe, mirovahî dimire. Spinoza dibêje, aştî nayê wateya ku şer çênabe. Aştî rûmet e, şer encama ruhê nexweş e. Aştî qencî, bawerî û edalet e. Şer li dijî van nirxan e. Ev gotin tên wateya ku li cîhanê împaratoriya xeraban heye û navê nexweşiyê lê dike. Bixabin, dîrok jî bi kiryarên xeraban dest pê dike û tevayiya serdeman bi karên nebaş, lewitî û qirêj a dîktatorên xedar û çeteyên cellat girtiye. Ev jî tê wateya ku gunehkariya adem pêşiya mirovahiyê bernedaye. Eger xerabî, nebaşî û hovîtî nexweşiyek be, divê were tedawî kirin. Ev pirsgirêk cîhanî ye û em dibînin ku pêşî rayadarên dewletan kînê vedireşin, piştre çeteyên paramîlîter û tîmên taybet dikevin nav liv û tevgerê benderên laşên mirovan wêraniya gund û bajaran li pey xwe dihêlin. Mînaka wê rastiyê li Sûriyê û Rojava tê dîtin. Nîçe jî mînaka teyr dide û dibêje. Di xwezaya teyr de hovîtî xerabî ye. Em jî ji bo teyr gotina xerab bikartînin, lê em dizanin ku teyr nikare ji xwezayiya xwe derbikeve. Di gotinên Nîçe de du mînak hene, yek mirov e, yek jî lawir e. Mirovahiyê bi taybetî di felsefe û wêjeyê de zordarî, xedarî û hovîtî di çarçoveya estetîkê nenirxandiye û qebûl nekiriye. Mînaka wê jî di çîrokên dayikan de veşarîne. Dayık di çîrokên ku ji zarokên xwe re dibêjin, wijdanê civakî esas digirin. Li dijî xerabî û nebaşiyan zarokên xwe perwerde dikin. Ev hestên birûmet daxwaza aştî û aramiyê ne. Armanca van çîrokan jî xurtkirin û bihêzkirina wijdanê şiyar e. Mixabin çîrokên dayikan, daxwaz û hêviyên wan nabin sîgorteya jiyana hevpar û rê li ber xerabiyên radîqal nakirin. Îro jî em dibînin ku împaratoriya xerabiyan cîhana modern dilewîtîne. İmaj, dîmen û agahiyên rojane didine xuyakirin ku cîhan ber bi wêraniyê ve diçe. Tiştekî ku mirov hêviyan bike xuya nake. Êş û azara li Kurdistanê jî bûye nexşeya cîhana modern û kulîlkên xerabiyan yên Bûdelayîrê tên dîtin. Roj li ser qirê jiyan dibiriqe. Wek dixwaze bibijîne û ji bo sed carî li xwezayê vegerîne. û didiyê. û ezman li wê îskeleta mezin dinihêre. Wek kulîlkek veke. Hûn ji hişê xwe diçin. Li pêşberî laşê li ser zûrik. Bêhna wê pir giran bû. Ev serdema ku polîtîka ketiye pêvajoya polîto-etîk de û stratejiya jiyana civakî têk çûye û mirovahî ji jiyana xwezayî hatiye dûrkirin, formûlasyona meşrûkirina desthilatdarên Dehaq, Fîrawn û Nemrûd serdest bûye. Dehaq, Fîrawn û Nemrûd dîktatorên li rojhilata navîn bûn û ne di serdema împaratoriyan de, ne di serdema netewa dewletan de ji holê rabûne. Gel dijberê yek tund nîşan didin û şoreşan dikin. Lê û mixabin, cardin, dîktatör û cellat serdest dibin. Ev dîktatör û cellat hem felsefe û wêjeya sed sala tune dikin, hem estetîka jiyana xwezayî û nirxê mirovahiyê tune dikin. Li Kurdistan û rojhilata navîn, mîratsedeyên îtaat û terakî û alîgirên wan, çete û oldarên nobran ku bi hiştê dikin, bazara kuştina civakan serdestiya xwe didomînin. Ev kesayet ne bi çîrokên dayikan, bi perwerdeyiya rijandina xwîna ku dide şerbeta bihiştî hatiye xwedî kirin. Yani şîrê çîrokên xerabiyî vexwarine. Şîrê xerabûyî jehra xerabiya aktif empozeyê bedena mirovan dike. Di demek de ku jiyana rojane di gola xwînê de difetisîne, hiyerarşî û dîplomasiya şer rê li ber trajediyên mezin vedike. Reber Abdullah Ocalan jî di vê serdemê de banga aştî û civaka demokratîk kir. Ev bang dê wateya rêgirtina li ber metaforên ku kulîlkan tune dikin. Dê wateya rêgirtina li ber serdestiya felsefeya felaketan û rêgirtina li ber sefelata siyasî. Yani li dijî metaforên tunekirinê banga seferberiyê li tevaya mirovahiyê ye.
Di serdemek de ku gunehkariya adam tê meşru kirin, Banga Seferberiyê li tevaya mirovayê ji aliyê zanist û zanyarên cîhanî ve hate destekirin. Civaka demokratîk şîweke dahatuya aram û aştiya teqez binav kirin. Yani bang hewldaneke esasî ya xeyal, hêvî û pêkanîna aştiyê, muhayyele û teheyûla têkoşîna hevpar a li mirovayê ye.